Hikûmeta herêmê bi awayekî nerastexwe ew zanyarên NRT piştrast kirin ku berî mehekê li çend raportan de astê firotina petrolê û dahatê wê eşkere kiribû û tê de piştgirê dabû bi komeka balganaman ku li çavkaniyên biyanî destpêkev bûn. Piştrastkirina zanyarên NRT ji aliyê hikûmeta herêmê ve demekî de ye ku Wezareta Samanên Sirûştî tevaya zanyarên NRT bi çêkirî û çawaşekar anîbû ziman û bi wî awayî jî skalaya yasayî li ser NRT tomar kir. Di dawî zelalkirin de ku sebaret bi pişka herêmê li yasaya budca Iraqê de hatiye balavekirin, Civata Wezîrên Herêma Kurdistanê îtîraf bi yekê kir ku Herêma Kurdistanê li ser bingehîna 42 dolaran bo her bermîleka petrolê mehane trilyonek û 20 milyar dînar dest wê dikevin. Ev hejmare jî selmandina zanyarên NRT ye ku beriya mehekê eşkere kiribû herêm mehane li rêka firotina petrolê nêzîkî yek milyar dolar dahat dest wê dikevin. NRT di raportekê de ew yeke eşkere kiribû ku Herêma Kurdistanê rojane 910,000 bermîlên petrolê difirûştin. Ji wê hejmarê jî nêzîkî 600,000 li rêka boriya ye û 230,000 li rêka tankeran difirûştin û 80,000 bermîl jî bi parzîngehên navxwe tête firotin. Lê di zalakirina civata wezîran de ku dibêjtin li ser bingehîna 42 dolaran bo her bermîleka mehaneya petrolê trilyonek û 20 milyar dolar dahat dest wê dikevin. Wiha diyar bîtin ku bi tenê pişt bi wê petrolê gire de ye ku li rêka boriyan dişîne. Bi wî pêgehî eger hikûmeta herêmê rojane nêzîkî 620,000 bermîlên petrolê bifirûştin ev e mehane trilyonek û 20 milyar dînar in ku hikûmet amaje pê de ye. Ev e jî ji bilî wî dihatî ku rojane li rêka firotina petrolê bi tankeran yan jî li rêka firotina petrolê bi parzîngehên navxwe dest wê dikevîtin. Li gorî zalakirina civata wezîran mehane koma xercên herêmê trilyonek û 310 milyar dînar in. Herçende li gorî wê hejmarê ku hikûmetê bi xwe xirve kiriye trilyonek û 352 milyar dînar in ku bi vî awa ye. 880 milyar dînar bo damînkirina mûçeyê tevaya mûçexurên herêmê. 120 milyar dînar bo şayesteyên darayên kompaniyên petrolê. 130 milyar dînar vegerandina qerzên wergirtinên pêşekiya firotina petrolê ye. 180 milyar dînar bo budceya bikarbirinê di nav wê de jî parê petro dolara Kerkûkê. Heyameke bayê petrolê di bazarên cîhanê de serava 50 dolar e. Berpirsên hikûmetê jî çendîn caran behsa wê yekê kirîne ku Herêma Kurdistanê petrola xwe bi 10 dolaran kêmtir ji bihayê bazarê cîhanê difirûşe. Lê bi wî haletî li gorî zalakirina hikûmetê herwiha li gorî bihayê petrolê di bazaran de divêt hikûmet ji niha pê de arîşeya wiha nebîtin bo dabînkirina mûçe tevaya fermanberan, herwiha dabînkirina koma xercên hikûmetê. Çunku koma xercên hikûmetê trilyonek û 310 milyar dînar in. Ev e demekî de li gorî zalakirina hikûmetê dahatê mehane bi firotina petrolê û dahatê navxwe ku 130 milyar dînar e diket trilyonek û 150 milyar dînar ku ew jî nêzîkî yek milyar dolar in. Bi vî away hikûmet bo dabînkirina koma xerciyan bi tenê 160 milyar dînaran kêm bînîtin. Bo wê yekê jî li gorî dawî daxuyana Aştî Hewramî şandina petrolê geştiye nêzîkî 700,000 bermîlan di rojekê de û bi vê zêdebûnê jî qasî 160 milyar dînar jî qerebû dikin. Koma vî dahatî jî ji bilî wî dahatî ku li rêka firotina petrolê bi tankeran dest wê dikevîtin. Di niha de pirsyara serekî ew e. Aya ji niha pê de li gorî vê zawekirina hikûmeta herêmê, aya hikûmeta herêmê sîstemê helgirtina mûçey dê helgirîtin? Her wiha aya samanê sirûştî bê wî haletî zanyarên NRT bê çawaşe û dirustkirî di qelem detin?